Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e. Belê temaşevanên hêja, îro jî bi xelekek nû ji bernama zimanê me em bûn mêvanên we. Niha jî em waneyeke nû ji pirtûka xwe yê refê duyemîn dibin. Waneya me jî gelek tiştên xweş û girîng bi xwe re anîne. Lê berî ku em waneya xwe bibin me beşê yekê ji pirtûka refê duyem xelas kir. Bi dawîbûna her beşekî mîna vê va pirsan heye, test. Test yanî wek dibêjê wezîfe, kar. Beşê me yekemîn bi dawî bû. Ji xwe bi mijara me daxwaza axaftina bi pirtûkê re wane me borî me ev mijar vir. Niha jî bi dawîbûna vê beşê hatiye. Di bi dawîbûnê de 5 pirs hene. Ev wek lêvegerekî ji tiştên ku me birî re hene. Wek em bêjin pirsa yekem, hêmaya xal li ku derê tê bikaranîn? A. Li dawiya peyvê B. Li dawiya hevoka pirsyarî C. Li dawiya hevokê Kîjan e? Li dawiya hevokê C. Bersiva C li dawiya hevokê. Dido, çend tîpên zimanê kurdî hene? A. Sih B. 32 C. 31 C. 31 ne? Sê, Jimara tîpên dengdêrên di zimanê kurdî de çend in? A neh, B heşt, C şeş. Çend? B heşt. Her bijî. Çar, Tîpa destpêka navên taybet çawa tê nivîsîn? A hinek mezin hinek biçûk, B mezin tê nivîsîn, C biçûk tê nivîsîn. Çi? B mezin tê nivîsîn. 5, Wateyên peyva wateya peyva çerx çi ye? A. Demsal B. Hezarsal C. Sedsal C. Sedsal Çerx yanî sedsal. Her sedsalek jê re tê her sedsalek sedsal e ji xwe jê re çerx tê gotin. Ev jî wek dubare hûn ê jî şagirtê xwe bipirsin. Hûn dikarin vana bikin wek ezmûnekî jî. Wek ezmûnekî ji wan re çêbikin. Va me beşê yekemîn ji pirtûka xirefê duyemîn bi dawî kir. Ev wek ezmûnê ye. Hûn dikarin nivîskî, hûn dikarin gotin jî ji wan wek ezmûnekî çêbikin. Li vê derê di zarok difikirin. Em jî wek mamoste, wek perwerdekar gerek e em va şagirtan bidin fikirandin timî. Timî ev şagirt mêjiyê xwe bişuxilînin. Yanî ne çavê xwe berdin neqilê ji hevalê xwe bibin, fenekî bikin, tiştekî bersivê rast bînin, na. Em ê bihêlin ku ev şagirt ji rast, ji dil û can xwe biwestênin û bifikirin. Belê, niha jî em herin beşa duyemîn ji pirtûka me, refê duyem. Beşa duyemîn. Serpêhatiya pirtûkê. Li vir çi heye? Çi heye? Dema em waneya xwe berê bidin, wêneyê ku li ser pirtûkê hatî nivîsîn, em destpêkê ji şagirtê xwe bipirsin. Ka mesela em bêjin hebûn kara be. Çi di vir de heye? Dar heye, pirtûk hene, keçik heye. Keçek heye dixwînê ne? Li vir gelek wate hene. Di mijarê de hatine nivîsîn. Niha em ê mijara xwe bi hevdû re binivîsin. Ev mîna sirûdê, mîna wek helbestekî hatiye nivîsîn. Lê wateya xwe gelekî girîng e û xweş e. Em dest pê bikin. Waneya me îro çi ye? Zimanê Kurdî, ne? Wane mijar. Zimanê Kurdî. Mijar, Serpêhatiya pirtûkê. Li newaleke kûr bûm. Li newaleke kûr bûm. Dareke pir dirêj bû. Ser û binê xwe ter bûm. Xal têne nivîsîn li dawiyê ji xwe. Gerek em vê ji bîr nekin. Bi çiq û belgên xwe kesk bûm. Xal. Rojekê hat min birek. Rojekê hat min birek. Li xakê kirim dîrek. Winda kir ev şox û şeng. Winda kir ev şox û şeng. Em temam bikin. Min ra min xirikandin bi kotek. Min xirkandin bi kotek. Ketim mekînê bi lez. Ketim mekînê bi lez. Dema hûn dinivîsin jî hûn peyvê wilo hinekî dirêj hûn dikarin bikin kite. Hêdî hêdî ber ji bo ew şagird ji we fêr bibin. Ez hûr kirim gez bi gez. Ez hûr kirim gez bi gez. Hin şol çêbûn lez bi lez. Hin şol çêbûn lez bi lez. Min dît ez bûme kaxez. Niha jî pirtûkek xweş. Niha jî pirtûkek xweş. Pirtûkek xweş. Bi va rêkan dikarin xwe nivîsê jî xurttir bikin. Zarok bi min dil bi geş. Min dixwînin çavên reş. Min dixwînin çavên reş. Ji kêfa bûm gula geş. Ji kêfa bûm gula geş. Beşa dido serpêhatiya pirtûkê. Waneya me zimanê kurdî, mijar, serpêhatiya pirtûkê. Tiştê ku hatiye serê pirtûkê ji me re vedibêjê. Li newaleke kûr bû. Dareke pir dirêj bû. Ser û binê xwe ter bû. Biborin me li vir temam nekiriye. Bi çiq û belgên Bi çiq û belgên xwe kesk bûm. Rojekê hat min birek. Li xakê kirim dîrek. Winda kir ev şox û şeng. Xalê xwe gerek em binivîsin. Min xirkand bi kotek. Ketim mekînê bi lez. Ez hûr kirim gez bi gez. Hin şol çêbûn lez bi lez. Min dît ez bûme kaxez. Ev kî behsa xwe dike? Dar, ne? Dar dibêje ez wilo bûm. Niha jî pirtûkek xweş. Zarok bi min dil bi geş. Min dixwînin çavên reş ji kêfa bûm gula geş. Dare serpêhatiya xwe dibêje. Di berî ku em waneya xwe binivîsin û bixwînin fêm bikin, destpêkê me got em li wêneyê meyzên. Dare. Ne? Dibê kaxez, dibê pirtûk, dixwînin çavên reş. Ne? Zarok bi min dil bigeş. Yanî her mijarek waneya wê vedibêje. Yanî wêne li ser pirtûkê wateya waneyê dide xuyakirin. Ji ber wê berê ku em waneyê binivîsin û bixwînin şagirt re em mêjiyê wî bidin şixulandin. Ka em van zarokan timî bixin lêpirsîna de. Timî pirsa ji wan bikin. Yanî bersiv ne yanî pirs ne wilo sivik bin jî tiştek nabe. Wek niha ev wêne. Gerek em berî em waneyê destnîşan bikin em bêjin ka we çi ji vê fêm kir. Hinek zarok hene mêjiya gelekî dişixulin. Dikarin hîn wateyeke hîn xweştir bidin wê. Ji ber vê gerek em berî em mijarê dest pê bikin em baş li derdorî waneya xwe bixebitin. Nêzîn ka çi heye çi tune ye. Carekî din em li xwendina wê vegerin. Wane zimanê kurdî mijar serpêhatiya pirtûkê. Li newaleke kûr bûm. Wateyê peyvan. Dibe ku hinek wate li vê derê tune bin. Wateyê peyvan dibe ku hinek ji wan vir nehatibin nivîsîn. Gerek em wek mamoste heger em wateyê peyvan ê kurdî nizanibin, ji xwe yanî em piranî zimanê me hatiye pişaftin ber bi erebî, îngilîzî yanî wek Rojavayê Kurdistanê em piranî erebî di nav peyvê gotinê me de hene. Em bêjin Bakurê Kurdistanê piranî tirkî. Ji ber vê gerek e timî em jî lêkolînê xwe bikin. Em biçin ku li ziman bixebitin. Li newaleke kûr bûm. Dareke pir dirêj bûm. Ser û binê xwe ter bûm. Ser û binê xwe ter bûm yanî çawa em bêjin ciwan bûm, xêrûbêr bûm. Bi xêrûbêr bûm yanî. Bi çiq û belgên kesk bûm. Çiq û belg yanî şaxê wê ne? Şaxê wê. Rojekê hat min birek. Li xakê kirim dîrek. Dîrek yanî stûn. Dîrek stûn amûd yanî. Winda kir ev şox û şeng. Min xirkandin bi kotek. Yanî min xirkandin bi kotek min xera kirin bi kotek. Ketim mekînê bi lez. Ez hûr kirim gez bi gez. Hin şol çêbûn lez bi lez min dît ez bûme kaxez. Niha jî pirtûkek xweş, zarok bi min dil bi geş. Min dixwînin çavên reş, ji kêfa bûm gula geş. Ev jî waneya me bû. Ka ciwan da bixwîne. Destpêkê wane. Wane zimanê kurdî serpêkhatiya pirtûkê. Li newaleke kûr bûm. Derke dareke pir dirêj bû. Derke ser û binê xwe têr bû. Ter bûm. Ter bûm. Bi çiq û belk û xwe Kesk bûm. Çi ku belkên xwe kesk bûm, rojek hate min birek li xakê kir dîrek, winda kir şewq û şeng. Ev şox û şeng. Winda kir ev şewq û şeng, min. Xirkan. Xirkandin. Min xirkandin bikotek, ketim mekînê bi lez, ez hûr fikirim gez bi gez, hîn şol çêbûn lez bi lez, min dît ez bûm me kaxez, niha jî pirtûkek xweş, zarok bi min dil bi geş, dil bi geş, min dixwînin çavên reş, ji kêfa bûma gula geş. Her bijî. Şêrîn. Wane zimanê kurdî serpêhatiya pirtûkê lê lê ne çêkirina waneke hûr bûn, dareke pir dirêj bûn, ser ser û bin xwe der bûn, bi bi çeq û pelkên xwe kesk bûn. Rojekê hat min berek. Birek li li xakê kirim tîrek wenda kir ev şox û şeng min Tirkekî nexuye heval min xirkandin bi kotek ketim mekîn ketim mekînê bi lez ez hûr kirim gez û gez Hin hin şol çêbûn liz liz bi lez min dît ez ez bûme kaxez niha jî pirtûkek xweş zarok zarok bi min dil bi geş min min dixwîne çavên reş ji kêfa bûn gel gula reş ne kêf naker. Her bijî. Niha jî em wateyê peyvan. Eger ji bo vê waneyê pirsê we tune bin em herin wateyên peyvan. Pirsê we hene? Tamam em herin wateyê peyvan. Belê şagirtna. Niha jî em wateyên peyvan bibin. Wateyên peyvan. Destpêkê birek. Xak. Dîrek. Dîrek, mekîne. Gez bi gez. Birek. Kî ji we dizanê birek çi ye? Berê ku em wateya di pirtûkê de ji şagirtan re bidin xuyakirin, destpêkê em cewab bipirsin. Birek çi ye? Bi vî rêbazî birek amûra qetkirin û birînê ye. Amûra qetkirin û birînê. Xak, xak çi ye? Erd û ax. Erd û ax. Dîrek. Stûn. Stûn. Dîrek stûn. Stûn çi ye yanî? Amûd ne? Amûd. Mekîne. Mekîne dezgeh yan jî amûra bi motor. Em deynên dezgeh yan jî amûra bi motor. Amûra bi motor yanî bi mator kar dike dişoxile. Gez bi gez, qet qet yan jî parçe parçe. Qet qet yan jî parçe parçe. Ev gez bi gez. Piştî me wateyê peyvan bi şagirdan da naskirin, me ji wan re şîrove kir. Em dikarin heta ji wan re bêjin ka piştî te wateya wê daye ka bixe nav hevokekî de jî. Me got em timî zaroka bidin lêpirsînê ne? Belê, niha jî em piştî wateyên peyvan em ê pirsa bikin. Belê, belê hevalno. Piştî me wateyên peyvan jî bi zarokan da naskirin, em tê bigihin. Piştî wateyên peyvan pirs hene ne? Pirsa me yekê ya duyemê û ya sêmê. Sê pirs in. Ya destpêkê dibêje berî ku dar bê birîn. Dareke çawa bû û li ku derê bû? Berî ku dar bê birîn, dareke çawa bû û li ku derê bû? Li vir çi heye pirs heye ne? Ya duyemîn piştî kîjan bikaranînan piştî kîjan bikaranînan dar bûye kaxez. Dar bûye kaxez. Û pirtûk. Ya sêyemîn, çima zarok dilgeş bûn? Çima zarok dilgeş bûn? Ji xwe her sê jî pirsnîşan tê ber wan ji ber her sê jî pirs in. Belê hevalno. Pirsa destpêkê dibêje berî ku dar bê birîn dareke çawa bû û li ku derê bû? Ev û nê şagirtên me yê biçûk wê bersiva xwe ji hundirê mijarê derxin. Wê li mijara xwe vegerin, bixwînin û bersiva xwe jê derxînin. Di do, piştî kîjan bikaranînan dar bûye kaxez û pirtûk? Piştî kîjan bikaranînan? Sê, çima zarok dilgeş bûn? Va pirsa em bi vî şêweyî di bin hev de binivîsin. Bersiv. Bersiv. Bersiva yekê, bersiva duyemîn, bersiva sêyemîn. Wê vî awayî bê. Yanî ne her pirsek bersiva wê li cem, her pirsek bersiva li cem, her pirsek bersiva li cem. Win piştî ku pirs me bi dawî kirin vê ced li ser lênûsa va şagirdan bersiv wê bê dayîn. Baş e? Piştî em tê bigihin ji xwe destûrên ziman hene. Destûrên ziman jî yani hinek destûrên li ser zimanê kurdî ne yê yekjimarî û pirjimarî bes ji vana re hîne piçekî zû ye ji ber em negihane wê astê. Em vê derbas kin. Waneya me bi dawî bû îro. Heger pirsê we tune li ser waneyê em biqedênin. Pirsê we hene? Belê em niha jî dawî dikin waneya xwe. Belê temaşevanên me hêja û delal em gihan dawiya vê xelekê. Em hêvî ne ku we tiştên pir baş jê wergirtibin. Heta xelekek din mînên xêr û xweşiyê de. xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî.